Girê Spî rengê fuseyfusa Esûrî dide ku xelkên xwe ji Kurd û Ereb û Turkman in, lê piraniya wan bi ola Îslamî bawermend in. Wan pêşwaziya heyva Remezanê kir bi rêzgarkirina wê deverê ji çeteyên DAIŞ'ê. Vî tiştî hişt ku xelkên wê bibin penaber û têkiliyên malbatî wenda bin ji ber ku malbat bi dûrî hev ketin. تعرف الناس. Wek tu dibînî ye welatî li kolanan tune ne, sedema şerê ku li vê rê qewimî, welatî gîbûne koçber, vaye sûq boş e, tiştek tê de tune ye, dîmenên rojiyê îsa li kolanan bêlin nakin û hêviya me ew e ku welatî vegerine û vê deveran careke dîne ciyana xwe bi rê ve bibin. Girtina dergehê sînorî bi Tirkiye re û şerê li wê deverê hişt ku piraniya firoşgehan werin girtin. Wî tiştî bandora xwe li ser hebûna pêdiviyên jiyanê li bazar kir ta ku ziftkirina nirxan bû navnîşana bazara Girê Spî. Esar yanî dikê bêjî fireng dorê 250 katiye yanî xiyar dorê 250 katiye yanî tiştekî bi bihaye elbê ton me bi sik katî dikirî niha heqa sê skat e benzîn li vê derkê heqa dorê 150 kat du skat e mazot kezelî kel emir yanî tişt em bê wefir nabe yanî bileks em dixwazin ino milet vegerê belkî tişkekî îş çêbê tiştekî şixul çêbê ino em vegerin teayişî xwe berê yanî. Elektrîk û avê girîng in di vê heyvê de û bi taybet demsal havîn e ta ku pêla germbûnê digihê çel pêlî û ev yek dihêlê kesên bi rojî zehmetiyê bibînin. Kêmayî tiştan e pir e. Kerebe tune, av tune, av av du saetan tê, saetekê du saetan tê wanî avê me xwe dibe. Ew jî avê me ji bîrê tê ye. Ne ji ferê tê ye. Mîtorê bîrê li vê derê dişixulînî mîtorê av saetekê duyan dine bajêr. Li gorî şopandina Kemîra Orient News rewşa welatiyan hate li ber çav kesên ne bi rojî û ev yek cuda ye ji salên berê ku rêxistina DAIŞ welatî neçar dikirin bi tiqûsên Îslamî rabin. Heyva Remezanê di ser gelê Girê Spî re derbas dibe ne wek her du salên berê ye ku di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de bû. Lê dimîne pêdiviyên jiyanê li vî bajarî kêm in ji ber ku ev bû çend rojên wêne rêzgar bûye û pêleke mezin ji firoşgehan hatiye girtin. Welat Bekir Orient News, Girê Spî.